سرهلدانا 12 ئادارێت ساڵڤەگەڕا خۆ یا یازدەمیندا الباژارێ قامیشلۆ بە ئاوایەکی گەشل هەمی کۆڵانە لەدارکێت. ئەن کەسێ خۆپێشەندانێک لەدار خست ji hêla gelek partiyan ve û saziyên civaka sivîl û ber biriya Amûdê ve çû. Her wiha tevdemê lîstgeha ya godhat bi navkirin 17 Nîsanê îro ev lîstgeh bi navê Pakrewanên 12 Adarê ragihand. û gelek çalakiyên cûr bi cûr hatin pêşkêşkirin. Vêdekê wek tîma dibistana Pîngê Taykondo ji bo beşdarîbûna me ji bo tîma Amedê bilîzin ew jî hatine ji bo isbat bikin û ew roja han kuştin jî çêbû yan tiştindî jî çêbû ew bûn berdewamî ji vê kesê van alemarê dîsî jî îrade nayeşkenandin û 12 Adarê bûn girihê me û canê me de em ê berdewam bikin yani. Rewşenbîrê Kurd tekezkirin gobûyerên lîstgehê negirêdayîbûn bi sporê ve lê ew netewa Kurdî armanc girtibû. Îro 12 Avdarê em li vê derê ne weke rêzgirtinekê bo salvegera Pakrewanên 12 Avdarê Pakrewanên Raperîna Qamişlo Raperîna Rojavayê Kurdistanê. Ji wan Pakrewanan re em dibêjin ew Pakrewanên golvê qadê xûna xwe rijandin bi rojeke wilo em dibêjin dilniyabin di gora xwe de ew plana goldî jî mehat ew plan têk çû îdî ûn pêşengên lehiya berxwedanê bûn îro em pisaya wan li vê derê azadin û em ê weşbîr nekin heta ku em sax bin. Gelek çalakiyên sporê hatin pêşkêşkirin. Maçeke futbolê li dar ket navbera tîma Amedê û Rojava de. Wisa jî gelek tîmên sporê mîna Taekwondo û Karatê beşdar bûn. Em ji îro Amedê hatin vedira. Em pir zoretî em hatin vedira. Me rêda me pir ew kişand. Em îro em ê bevde evala re em ê bi xweştî înşallah em ê bihevdî re em ê tişkî xweş bikin. Her kesê jê bibîne Kurd û Kurdistan çare hevliye perçê Kurdistanê hevalê me yani çiqa bikêr xweşin û çiqa bihevdî digirin. Di heman stada gocuwanên Kurd lê hatin kuştin li ser destê rejîma Esed û ji bo wan raperînek li saranserî deverên Kurdî li Sûriyê vêket. Îro ew stand navên Pakrewanên 12 Avdarê hildigire. Bûyerên 12 Avdarê ji vê stadê dest pê kirin. û ji sala 2004 ve ta roja îro careyekemîn e Gomilletê Rojavayê Kurdistanê li vê stadê dicive. Lê dibin navê şehîdên 12 Avdarê de. Ji stada 12 Adarê ji bajarê Qamişlo bo Orient News. Akram Salih.